ورا پرخودرس پودکسته. از لمکتبین سروجه به ترکیه دبیجنه استانبول ترکچesi mezun bu. Men bi salan bi vê Tirkiye dixwand, bi vê Tirkiye dinivîsî, bi vê Tirkiye di Dawudistan û bi vê Tirkiye rêka xeyalan ji xwe dikir. Ji me hema 45 kilometreyan wê da li merkeza Riha Urfa Türkçesi hebû. Me dibihîst lê me devê xwe pê nedikir. Çünkü bi qaîdeyên mektebê em wer dielîmin ku bi vê Tirkiye şorkirin eyb û erzanî nezaniye. Bi wan qaîdeyan Tirkiye te çi qas İstanbul Türkçesi bûya, tu wê qas efendî, wê qas pakî şuştî û jêhatî dihatî hesibandin. û Tirkiye te çi qas ji wê Tirkiye dûr keta, tu wê qas qebe û ji xandinê re nabe dihatî dîtin. Vê rewşê paşê belkî bi hinekan ecêb were tesîr li kurmanciya min jî kir. Min zor û zehmetî didaxa ku ez li her derê bi kurmanciya kovaro kitaban min kanalên televîzyonê şorê bikim ku qaşo a me şaşo maşo bû. Bi wê hewesê sirf seba xatirê wê kurmanciya min direkt a rast hesiband, min axaya heyî û hazir hildiweşan û li şûnê yeka xwînsar û netikar çêdikir. 2014, 2015 û 2016 ku ez li war û welatên kurmancî bo karên medyaya çarx bûm, min dît ku kurmanciyê millet çi li Xerbî çi li Şerqî çê xerab nêzîkî hevdine û a ji wan dûr û pir dûr kurmanciya kovaro kitaban a kanalên televîzyonê ye. Îcar seba ez kurmanciya ez paşê pê ketibûm ji xwe daweşînim û dil û aqilê xwe devê xwe bi mecaz û metaforên xas û xalis tije bikim, ez bi salan li çayxane û qehwexaneyên derên bazara kurmancî, derên mîna Cizîr, Nisêbîn, Bazî, Dêrek, Silvan û Surucê rûniştim û min bi dizî guh da ser millet. Çito ku mekteba Tirkan xêncî İstanbul Türkçesiyê ti Tirkî rast nede hesiband û qerfê xwe bi evên din dikir, medya Kurdan jî bi salan tenê kurmanciya xwe rast hesiband, qerfê xwe bi derê millet kir û dil û zimanê millet şikand. Nav aksan dibe, devok dibe, şêwe dibe, zimanê her hêlekê bi qaîdeyên xwe heta radeyekê têra xwe rast e û bi gramera xwe hereket dike. A li zimên tesîr dike, a li ser dêv tesîra xwe raber dike, taliya talî coğrafyaye, hewaye, germa û sermaye. Kurdek cîranê Tirkan be elbet wê Tirkî li zimanê wî keve, cîranê Ereban be wê Erebî û cîranê Farisan be wê Farsî ku bi van zimanan îmkan çê dibin ku Kurdî hîn mezin hîn zengîn bibe. Hem eger Kurdek rabe ji Rûsî, yek rabe ji İngilîzî kitaban tercüme bike, lazim e ew ji wan zimanan çend gotinan jî bixarabînin Kurdî ku ziman, îmaj û mefhûmên nû bibîne û bi qalib û qaîdeyên xwe xalîtiştên nû biceribîne. Fikrê min ên ser zimanan ewên di ser mektebê re bi Tirkî çêbûbûn guherîn. Ez îro ro her çi qas nikanim ji İstanbul Türkçesiyê dagerim jî êdî ji Urfa Türkçesî û ji Diyarbakır Türkçesî hez dikim. Müzik û meqamên wan kêfekê didin min, xweşiya min darin. Bi gotina zimanzanan be Urfa Türkçesî û Diyarbakır Türkçesî bi tesîra Tirkiye Azeriyan çêbûne. Ez dizanım kurmanciya medya Kurdî bi tesîra kê û kê çêbû û em niha ji dest wê pergende û perîşan bûne. Dibêjin hakim û hekîmên zimên hebûne wextekê, rabûne berê xwe dane diyarê qebrê, dilşikestî çûne.